Mesela ew nuqteyê muraqebê ew dibêje çavdêriyê ê Amerîkî ê li ser sînor. Ez dibêjim ev rîsala ki bêtir nû tê tê xwendin ki ev tetmînata çêdikin ji xelkê me re ji hundir Sûriye re ki Tirk nayên bi xurtayî ew bi zorê derbasî va de re nabin û dûr jî ew ala esas ki ev nuqta çêbûne ji bo nehêlin ew tişt çêbin ew pevçûn di wê derê çêbin. Tetmîn ji alîkî di jî ji PYD'ê re ji PYD'ê re tê gotin no ê ta wextê tu li ser hidû wextê gem nehêlin ew jî mercê wê hene bi rastî divê têkiliyê te ji wê pkk divê ew têkilî ew ew irtîbata we bi hev re divê ew ê ya nemîn yek bi du divê îlanî jî jê re in wela meselê nerînê me mewqifê me ji pkk yîn ew mewqife ev ji tetmîn ji tirkar bêtir yanî ji tirkar jî dibêjin ê me mewqifê me ji pkk hîn ew mewqife em wek nerîna me yî berê em lê dinerin PYD jî dibêjin em nahêlin tu şer çêbibe wextê tu têkiliyê xwe ji pkk qut bike ji me tevdar jî dibêje em dibêjî dibînin rojhilatî Feratê ne wek Efrînê yê ewa ya ji ber stratejîya Amerîkî Tiştnî Amerîkî bi xwe tê de hene wek stratejîk Amerîkî di wê derê de wê karbarê xwe li wê derê bi xurtayî bike, mumkin e mumkin e quwetekê jî çêke, mumkin e tiştnî dijî bike, mumkin e tebîatê wê jî hene. Tevî ême hetanî îro wek encûmen, wek partiya me, wek partiyê di encûmenê tu kesî hîn ew meseleyê han bi rengekî fermî in wê karek bibe di rojhelatî Ferêd de û ka em bi hev re ka çi bikin, bi wî rengê fermî tiştek ji ber nehatiye gotin.